Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nîsa ayeta 15. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wellatî ewan pîrekê ku ye'tînel fahîşeta Ku fehşatiyê yanî zinayê dikin. Ew ê ku zinayê dikin min nîsaî kum ji pîrekê we yanî pîrekê wê ku fehşatiyê yanî zinayê bikin. Festeşhîdû aleyhinne şahida li we rakin erbeaten mînkum çar heb şahidê we yî zilam. Yanî çar ji we Şahid bila li serê bibine şahid. Fe in şehidû eger çar heb zilam li ser zinaya wê pîrekê bûne şahid, wê çi ceza ji wê pîrekê re were dayin? Fe emsîkûhunne fil biyûtî wa di malê ada hepis bikin. Yanî di serê ewil yê îslamê de Pîrekeka ku zina kiribana û çar şahid jî wê di ser zinayê de dîtana, Allah Teala digot vî cezayî bidinê de hûn ê wa di mala de hepis bikin, nehêlin tevlî nav însana bibin, heta yeteweffahunnel mewtu heta ku mirin wa bimirênê û yanî rihê wa were standin. Ew yan jî yec'alallahu lehunne sebîlen heta ku Allah Teala ka rêkê ji ware veke. Kayî dibê Allah Teala çi rê ji ware vekir. Naxwe serê ewilê Îslamê de emrê Mislimanan hate kirin ku vî cezayî bidine pîreka zinakar. Lê piştre Allah Teala ayeteke din şiyan rêkek ji wan re vekir got ê nezewicî seddar wê lê kevê û salekê em ê ji wî welatî dûr bikin û eger zewicandî bê û zina kiribê jî ew ê were kuştin. Hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam de dibê wextê ku ev ayeta behsa Sed darî got bê sed darî hûnê lêxin gava hat pêxember got ji min bigirin ji min bigirin vaye Allah Teala rêkek ji ware vekir yanî vê ayetê ezbere bikin vê ayetê ji min bigirin Allah Teala rê ji ware vekir mes ewil gotibû ê got zinayê bike ew ê di mal de were hepiskirin heta mirinê heta mirinê ew ê di mal de were hepiskirin. Yan jî Allah Teala heta ku rêkê ji ware veke. Ê ew rê çi bû? Tevaya ew rê ew e ku êdî ku ez vî cezayî dirakim, cezayê ku î nezewicî bê seddar û heger zewicandî bê cezayê ku were ricmandin. Erê. Wellezanî ew her du kesê ku ye'tiyanîha ku vê fehşatiyê bikin, Ev her du kesê ku fehşatiyê bikin, zinayê bikin, yanî vêya ku zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin, ku niha li dinyayê ev nexweşî bela bûya, ewil di nav kafira de li Ewropayê ev nexweşiya zilam û zilama pîsîtiya ku bi hev re dikin li wê dê dest pê kir, niha êdî Hatiye welatê mislimana jî û di televîzyona de û di va înterneta de û di va tîktoka de eşkere eşkere zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin dizewicin û bi milyona taqîbvanê wa û şopînerê wa hene. Milyon. Pîsîtiya xwe li wê de eşkere eşkere dike zilam û zilam û bi milyona şopîner û taqîbçiyê wa hene. Ev ê ku vê fahşatiyê bikin minkum ji we feazûhuma wan bêşênin yanî hûn ê li waxin feîn taba heger tewbe kirin ji vê pîsîtiya xwe we aslaha û emelê xwe êdî qenc kirin dev ji pîsîtiyê berdan fearizû enhuma dev ji wa berdin. Înnallaha kane tewwaben ê ku tewbe bike Allah Teala tewba wî qebûl dike û rehîmen û Allah Teala rehmê li wa dike. Belê. Mesela Allah Teala ku eziyetekê bidine wa yani hinekî li wa xin. Lê peyra ayet nazil bû ku hûn ê sed darî hûn ê li wa bikin. Belê. Sed dar ku zewcandî bê ew ê were kuştin û ku nezewicî bê ew ê sed dar wê li lê bikeve. Îro dertên partî, cemaet, dewletê dinyayê goyet bêya misilmanî jî ya vêya ku zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin vê weke heqekî. Ji wan re qebûl dikin. Yanî bi çawa her însan heqê wî heye ku bixwe, xwarinê bixwe, tîcaretê bike, cila li xwe bike, xaniya ji xwe re çêke, erebekê bikire, arsekê bikire. Bi çawa vê heqê însanî qebûl dikin û ji xwe wilo jiya, vêya ku zilam û zilam pev re pîsîtiyê bikin yan pîrek û pîrek pev re pîsîtiyê bikin, vê jî weke heqekê qebûl dikin. Ya heq çi ye? Tişta ku Allah Teala dabê. Tişta ku Allah Teala gotibê heqê te ye heq e. Tişta ku Allah Teala helal û serbest kiriye û heqê te ye. Tişta ku Allah Teala helal û serbest nekiriye û ne heq e. Ya Allah Teala ji vê ji vêya re dibe pîsîtî, dibe fêla şenî, dibe me ew qewmê Lût ji bo vê pîsîtiya wa me bire hilakê. Me bajarê wa serobino kir. Me barana kevra bi ser wa de şiyan. Me dengekî mezin me bi ser wa de şiyan bi wî dengî çûne hilakê. Belê. Naxwe van însana goj tobe bikin Allah Teala toba wa qebûl dike. Êdî tewba kê qebûl dibe? İnneme tewbetu ancak tewbe alallahi yani Allah Teala kîjan li ser xwe Gotiya ez ê vê tewbê qebûl bikim. Qebûlkirina kîjan tewbê li ser Allah Teala ye? Lillezîne ji wan kesê ku ye'melûne sû'a bî cehaletin. Ew ê ku neqenciya, guneha dikin bi nezanîn. Bi nezanîn guneh kirina û summa piştre yetûbûne tewbe dikin mîn qerîbin ji nêzîk de yanî Beriya ku rih bigihê qirikê, beriya xerxerê, hê ku rih negihayî qirikê, beriya wê tobe bikin, ha vanê wilo, feulaike vane yetubullahu aleyhim, wê Allah Teala toba wa qebûl bike û we kanallahu elîmen hekîma û Allah Teala bi mexlûqê xwe zanê û hekîmen û di her sinetê xwe de xwedî hikmet e. Naxwe ev ê ku bi nezanîn toba guneha dikin û beriya ku rih bigihê qirikê ji xwe re tobe bikin, Allah Teala toba wan qebûl dike. Lê belê weleysetî tewbetu tewbe nîne. Tewbe qebûl nabe. Ji kê re? Lillezîne ji wan kesê ku ye'melûne seyîatî ku guneha dikin. Gunehê mezin dikin, guneha dikin. Heta îza hazara ehedehumul mewtu heta ku mirin hata cem yekî ji wana yanî mirinê pê girt yanî rih jê hate standin îdî hê ji nû ka qale bêje înnî tubtul ana ha niha ez tewbe dikim ew tobe qebûl nabe. Weke Firewn Firewn tenê got behrê de xeniqî, rabû got wela min îman anî bûyê got ben Îsraîliya îman pê anî min jî îman bûyê anî. Toba wî qebûl nebû. Û welellezîne û dîsa toba qebûl nabe ji wayê got yemûtûne dimirin wehum kuffarun ew ê got bi kafirtî bimirin Roja qiyametê ew poşman bibin jî toba wa poşmaniya wa qebûl nabe. Haûlaîke vanê wilo a'tedna lehum azaben elîma. Me ji wan re ezabekî bi êş, ezabekî bi êş me ji wan re hazir kiriye. Naxwe însanê ku kafirtî bimire Allah Teala dibê ez roja qiyametê poşmaniya wî ez qebûl nakim û ezabekî bi êş me jê re hazir kiriye. Fêmû? Naxwe gelî mislimanan nebêjin wela kafir jî wê hene cennetê. Ya Wallah Teala dibê ez tewba kafira qebûl nakim yanî kafir bi kafirtî bimrê roja qiyametê çiqa be ya Rabbî ez poşman im jî ez wê poşmaniya wî qebûl nakim û ez ê min jê re ezabekî bi êş hazir kiriya. Allah Teala dibê min cehennem jê re hazir kiriya tu dibê na wala wê kafir jî hene cennetê. Allah Teala dibê ez kafira nakime cennetê de. Vêga di dewra cehaletê de beriya Îslamê milet çi dikin? Dest dayîne ser pîrekan. Pîrekê nasê xwe, eqrebayê xwe. Da ger xwestana bi wan re dizewicîn bê mehr. Yanî bê ku zêrekî, perekî, sîdaqekê tê di ber mehra wa de hinek zêra û pera didin. Bê ku perekî bidiyê de, bê ku malekî bidiyê de dest danî ser wê pîrekê. Yanî ew pîrek dibû warisê pîrekê bi kotek. Yan jî li hineke dî dizewicandin. Ew pîrekê aqreba ye, ew Lê wê li hineke dî zewicênin û wê dî nexta wa, wê perê wa ji xwe re stênin. Got li xwe zewicandibana bê pere, pere nedane pîrekê. Û got heke keyfa wa jê re nehatane, mesela xweşikatiya wê neeciband, keyfa wê ji wê pîrekê re nehat, pê re nedizewicî. Yê ew pîrek dabana hineke din û wê dî wê nexta wê û mehra wê wê ji xwe re biribana. Erê. Yan jî zilam dev jina xwe diberda, qencî û xwedîtî lê nedikir nedikir heta ku êdî pîrekê gotane heyra min berda ha ji te re hilqas pere. Yanî wa dikirine lingê wa dikirine şekana teng de. Ev zilam jina xwe wilo naberdê û mêrîtiyê jî jê re nake, qenciyê jê re nake, wilo wê dihêle û dihêle û dihêle û dev jê diberdê, dev jê diberdê, heta ku êdî pîrek bê heyra min berda ha ji te re hilqas pere. Ev tiştê henê dewra cehaletê de got kirin beriya Îslamê, êdî Allah Teala ev ayet şiyand. Got ya eyyuhellezîne amenû, ey wanê ku îman û bawerî anîna, la yehillu lekum, ne helal e ji we re. Yanî ne serbest e ji we re. En terîsun nîsaa ku hûn dest dênne ser pîreka kerhen bi kotekî. Hûn bi em ê bi zorê we li xwe zewicênin û ez ti perekî jî nadime te. Yan ez ê te li hineka zewicênim û ez ê nexta te û perê te di ber mehrê de ez ê ji xwe re bim. Wilo nekin. Ne helal e. Ev tiştekî heram e. Wela ta'zuluhunna û dev ji wan neberdin, heke di bin mehra we de jî bin. Wa wilo bêxweyî nehêlin, deqene êdî mecbûr bimêne bê ka min berde û ha ji te re hilqas pere lî tez hebû da hûn ji wa bistênin, bî ba'zî ma ateytumuhunna hinek ji wa zêrê ku we di ber mehrê de dane deqene hûn ji wa bistênin. Wilo nekin. Mesela zilam zewiciye. Mehra jinikê gotiye ser deh bazin a. Deh bazin danê da. Wê dî niha zilam çi dike? Wê pîreka xwe mêrîtiyê jê re nake, qenciyê jê re nake, zulmê lê dike, neheqiyê lê dike, xwarinê nadiyê de, cila nadiyê de, tadayî û zulmê lê dike heta ku êdî jinik bê heyra ka min berda ha ji te re bila zêrê te ji te re bin, zêrê min bila ji te re bin û ka min berda. Wilo nekin. Pîreka nê ne wê halî. Îlla gotkarê wê wa pera jê bistênê, en ye'tîne bî fahîşetin mubeyînetin, wextê ku fahşatîke eşkere, zinayê, zinake eşkere wextê ku bikin yan jî serî li ber mêrê xwe rake, îdî hinek hingî mêrik karê wê berdê û zêra jî nediyê de. Wa aşîrûhunne bil ma'rûfî. Û gelî bawermenda bi va pîrekê xwe re muamele bikin. Heyat û jiyaneke wilo derbas bikin bil marûfî bi qencî, bi xweşikatî, gotinê xwe ji wa re bêjin, nefeqê wa di heqê wê de bidinê de, êvarî di berê wa de razin. Bila zilam nebê wela ez di berê jina xwe de narazim. Bila jin jî nebê wela ez di berê mêrê xwe de narazim em ê bi tenê. Yanî heram e ku jin û mêr Cihê xwe ji hev veqetênin. Cihê xwe ji hev veqetênê. Kêr nayê. Allah Teala dibê xweşikatî bi wan re muamele bikin. Ê yek ji xweşikatiyê çi ya? Got zilam berê jina xwe derazê. Wê bi tenê nehêlê. Nefeqê wê xweşik bidiyê da. Gotinê xweşik jê re bêjê. Gotinê got dilê wê bêyişê li erza wê bidê û henek û tinazê xwe pê bikê, wa gotinê wilo jê re nebêjê, bêhna xwe jê re teng nekê, xwe adiz nekê. Fêmû? De êdî fe în kerîhtumuhunna heger hûn ji wa pîrekê xwe bikerihênin yanî hûn adiz bin, keyfa we newê sebir bikin. Yanî her çiqa keyfa te ji wê pîreka te re newê jî, ne bi dilê te jî bê, tu ji hinek hal û hereketê wê te adiz jî bê, nebê wela zê wê birdim, pê re sebir bike. Feasa en tekrehû şeyen, divê ku hûn he hûn ji tiştine adiz jî bin, lê weyec'alullahu fîhî xeyren kesîra, Allah Teala xêreke zehf ji we re bêxê tê de. Mesela, yanî hereketeke Exlaqekî jina te ne li hesabê tê. Keyfa te jê re nayê jî. Pê re sebir bike. Nebê wala hema zê wê berdim. Pîreka got, wala dilê min jê ma. Keyfa min jê re nayê filan exlaqê wê nê xweşa zê wê berdim. Pê re sebir bike. Allah Teala dibê wê Allah Teala ji te re xêreke zehf êxiyê da. Yanî tê xêrekê jê bînê. Ya tê wê berdê, tê bê wela filan exlaqê wê jê nerazî me. Kêfa min ji filan exlaqê wê re nayê ez ê wê berdim. Tamam tê wê berdê tê yekê dî bênê. Ew yek tamam ew exlaq pê re nîne êdî wê vê neqlê xeta ke wê dî wê hebê. Yanî her însanekî exlaqekî wê heye. Ev ya mîsal xwarina wê naxweş e. Her tim kelê çêdikê yan xav tênê yan welhasil nayê xwarin. Tê bê wela tu xwarinê çênake ez ê wê berdim. Ez ê yekê bênim ku xwana wê xweş bê zanibê xwanê çêkê. Tamam. Êdî tê bênê xwana wê temam e qusûr kêmayî tê de nîne lê vê neqlê heya fêtî edeb û terbiye pê re nîne. Xeber dê bi dengê bilind bi zilama re ev pîreka ta niha erê nizanîbû xwanê çêkê lê li buhara zilamê xerîb bi edeb bû bi heya bû nedê ji dengê wê derkevê sikakê û cadê li devera bi zilama re xeber neda fêtokî bû şermokî bû eybokî bû. Sergirane bû. Ava niha erê xwanê xweş çêdike lê leq leqa wê ya. Fêt nake eyb nake. Tu û jina xwe bi hev re çine deverekê tu naştexlê ew diştexlê. Bi zilama re xeber dê dikevê civatê de dikevê heneka da. Yanî heyra bila ewa ewil bana û bila ne eva bêedeb û bêheya bana. Êdî heger hûn hûn ji exlaqekî wan adijî bin ne bi dilê we bê sebir bikin divê ku hûn hej tişna nekin lê Allah Teala xêreke mezin bêxê de. Bence pîrekê ma berê zilam însanê ma berê jin û mêr kêfa wa ji hev re nehatane jî heta hetayê bi hev re dewam dikirin. Ê niha ser tiştekî pûçik saleke du sala wa ye ku zewicîne ser tiştekî pûçik hevdu dibirdin. Hê emrê wa sih salî ya dîsê mêra dikin. Ê çima wala me lev nekir ya û nelevkirina we çi ya? Ê nelevkirina we ji ser tiştekî pûçik lev nakin. Axleb vanê vî zemanî ku mekteb xwendine û li ber va televîzyona mezin bûne û heya û fêytî nîne û pere ketine berîka wa de ew jî diçin dişixulin li şirketa û li devera pere ketine berîka wa de êdî ew û mêrê xwe lev nakin. Ew û mêrê xwe lev nakin. Pîreka ku pere ketine berîka wê de axleb ha ne hemû kes. Pîreka ku ew jî bû meaşdar û çû li ba patronekî şirketekê li deverekê şixulî û memûr bê filan bê bêvan bê li daîrê şixulî pere ketine berîka wê de êdî ew jî li malê serî li ber mêrik dirakê. Lev nakin. Dêna xwe bidinê de zehfê vanê ku mektebxwendî ne, unîversîte mezûnî ne, dêna xwe bidiyê de. Zewaca wa du sal, sê sal, çar sal in. Hevdû diberdin. Lê ê berê heta mirinê pev re bûn. Û hevdû jî nedîtibûn ha zehfê wa. Bi hev re dizewicîn û heta mirinê 40 50 salî bi hev re dimînin. Ê niha çar sala di mektebê de bi hev re dimînin, çar sala di wê şirketê de hevdû nas kirine bi hev re flortê, zinayê dikin. Goya bi eşq û şewq bi hevdû re zewicîna. Piştî zewacê bi salekê du sala dewam nakin û hevdû diberdin. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dirê dersa xwe ya Qur'anê bi dawî bikin di xêr xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn ercî Allahî Rabbin û Rabbê alemê.